Nuqta destpêkê ya serdanê muhafiza Duhokê Batîf bûye. Cima piştî hîn kema Batîf hemî rabî. Jinik ve biçî ve hicûm kir Pilîwayê. Tayîba nêzîkî 700 800 cindî hebû. Û me gote yala tehiyê bo bin vî alemî bikin. Nema me dî her dest qutan û her me dest qutan û bî tilîlîkên me û bî keyf keyfa me, me got Xwedê û eve Xwedê Teala bo me dinya ron kiribe. Hemî, hemî dest cismê me hemî birîndar e, çavek ji min nîne. Û seredana Batîfê du bo dudehê dest pê kir. Em bera taswîrê Sadamê çûn. Wextê em giheştîn taswîrê, me agir berdayê. Serhildan berî serhildanê ku em dest pê bikîn bi çend rojeka taban serhildan rexê Ewadî dest pê kir, rexê Sora dest pê kir. Li vîrê me jî hazirî kirin. Hazirî me kirin li gel hindek hevala êk şona Şewket bî, êk şona Ezîz dibêne Ezîzê Ebûyê Duwê bî, êk şona Brehîmê Hecî Ezûwana bî. Her wesa herêkê mecmueke bî ji eve mesulit mecmua bîn. Ew ê me ewa dikirîn. Min gazî kir gelek tomatê diyê me yê dibehnîn neya. Hemî hatin cem min û berî ku li gel wan jî ez li gel Hecî Nwerê riştim xwarê. Min got Hecî Nwer em dê dest bi serhildanê kîn. Tariqî mecmuek hebî ew mecmueyê wî xas bi wî ve girêdayî bîn. Ema Tariqî jî haziriya xwe bi quwet kiribî. Bi wê quwet wê mecmua li gel gel xwe kiribî. Bija paya me ne mesele ê ku du û sê bîn em navê hemiya vê gavkê bêjin. 11 heyvê şewk Şewketê Barholî hat dev min dev min got hal hale me ye em dê rabîn. Min gotê xweş şole. Ema min Xelîlî jî haşê ku dihebî. Şwana min agah jî hebî Tariqê Hiseyn Axay, Ebdurezaqê Keşanî bizaveka bizaveka rêk û pêk dikir. Ez hatim mala Tariqî êvar bî û bîra min tê jî 11 heyvê bî. Bi dergeha qota kurî yê biçîk hewarî dergeh ve kurî biçîk bî ingê hewarî dergeh ve kir gotê babê te li mala got ew gotê wala min gotê mêvan hene gotê belê. Min zanî bi reng mirova ji jor ve min gotê babê te bit min sebeb ser sebeba gelay. Tariqê hatî ji derve te xêr e min gotê ka tar me niyet te serhildanê bikîn dawa jî ha ji hev tu hîne bin me ne gote me ambarî me nate filan e. Tariqê jî gelek keyfxweşî ve gotê em jî bizava xwe dikîn û me dê haşê du hebit û me jî hinde grûpê çêkîn em berdewamî ser şolê xwe. Wextê tirsê bî. Em bêjî wila ve tirsa ve netirsa tirs bo me hemiya şebî. Me hemiya jî teweqet kir. Hikûmet û dijmin û sibahî eger bi dest me ve nehat em dizanîn menteqê me da kîmyabaran kin, em dizanîn menteqê me yê me ma jî da me girin û me kujin me hemî teweqe'a me dikirin me detîna. Belê me got çi dibit bila bit bes e. Xalê Hiseyîn got li menteqa Duhokê kes deyînan ket menteqê heke hemî rabîn ser xwe lazim e hûn tiştekî bikin. We heval hene hûn bişên tiştekî bikin. Me jî gotê wela em ji me hevalê te yê bawerî em jî dibijîn hevalê xwe agadar kîn. Xalê Hiseyîn tiştekî jî got. Got xweşî û nexweşî her kes vê re heyn. Hûn dê vê serhildanê pê rabin. Belkî hûn nacih nebin, belkî milet nebe hevalê we. Hûn vê dinyayê bikevin, hûn dê kuştinê, dê elemî bê xudan, vê vê tehemelê jî hûn bikin. Û ya dutirê jî hay milet hayî we bike tu hûn ser bikevin cihê sefîra zê cedî bû we ser bilindaye bû we carê dî. Êk hat got şertê Batîfê bar bar kir. Ev e sêzdeh heyvê heyvê bî saet dûy êvarî. Tara te xêr bî kerem ke got Xwedê Fewzî ev me ke şertê yê bar kir û kesê jî dey nekir li muhafiza Duhokê. Bonê naçêbit ev hema bijin lazim em bavêjin van şerta ev sîleh û ev tiştê bar kirî derbas nebin serhildanê em dest pê bikî. Welhasil em çûn dev hevalê xwe teqrîben saet du kêm 20 bî du kêm 10 bî em gehiştîn hêj em negehiştîn wê bi diristahî û loriya şerta borî. Me avêtê jî bes me me neşiya ku awa dî me ez bîm Emîn bî û Ebdê Mihedînî bî Xalid Kato bî Nasirê Avihî bî û Ekrem bî Ekremê Hecî Miradî şehîd bî ew û Îsa Casim bî. Welhasil em em heft mirov bîn. Du dehê gihişt def me. Me havêtê. Me havêtê em negihiştin. Hêj me cihê xwe baş negirt bî. Ew xilas bî çû. Nebî deh deqeyek êvayî jilel hat. Ew jî me havêtê ew jî me sayeq birîndar kir. Li Batîfê jî li gel me dest pê kir. Wextê dengê teqê hatî me em ji rabîn me qesta taswîrê Sadamî kir şel û şev kir ber bîn. Taswîrek li rex minazimê bî yê şel û şev kir Kurdî li ber bîn. Ez bîm, Qadirê Cadirê Avihî bî, Evdilkerîmê Hamdê Avihî bî, Fadilê Cadirê Avihî bî, Mizaferê Hamidê Avihî bî. Em beref taswîrê Sadamê çûn. Wextê em gihiştîn taswîrî, me taswîr îna xwarê. Hindî em hatîn, hindî stîr bî, pilêtî wî gel stîr. Me taswîrê şerê şebka îna xwarê, dayika selam kurkî bi me gas îna. Tilîliyek veda wela gaz îna li nîva şerê ez gihiştime min ew gaz jê wergirt me îna bi taswîr da kir me agir berda. Ê kirê min qesta xaniyet îstixbaratê kirin. Min qesta wan kire çim kes tê venehin. Ez piştî hingê zivirîm ve selam hat vêca hema bi şariî da çû. Saliya xedarê havêt. Gava wî saliya xedarê havêtî ezman bazî ewê dî tasîrî. Tasîrî na xwarê. Gava tasîrî nay xwarê. Remzi her got kako we neke. Me got jê vebe. Heybetê jî bendeka Kurdî Kurda got. Bendekê bi Kurda got. Ezmanî jî hema pêl cureta xwe na piya ve ço ser tasîrî. Xwedê sê çarekî li gel bîn belê min nas nekir nedayo. Nema me jî her dest xutan û her me dest xutan û bî tilîlîkên me û bî keyf keyfa me, me got Xwedê û eve Xwedê Teala bo me dinya ron kiribe. Hevalê bargiran im, hevalê şorişvan im, hevalê şorişvan im, ax hevalê şorişvan im. Hevalê bargiran im, hevalê şorişvan im, hevalê şorişvan im, ax hevalê şorişvan im. Hozanê gelê bindest hozanê. Şêra dengê Kurdistana Iraqê ye. Bo cemawerê Behdîna. Cemawerê navê gund û deverê Duhok û Neynewa. Berxwedan, serhildan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Sora ame Batîfê hemî hemiya haziriya xwe kiribûye. Belê hemî li hêviya çi bîn? Li hêviya hindê bîn ku em tiştekî bikin. Dûrê duyê du kêm tiştekê dabî. Ez derketim ji derve bi nihalê. Ez derketim ji derve yekî digotê Ebû Mihemed. Mesûlê Firqa Hizbî bî Batîfê miqabil xaniyên bî. Ev gel Hizba Berz belê. Belê ama cemaet dê cor ve hemî hazir in. Sîlehê wan û filanê wan Caferê Selîmî ew mubaşir li gel me bî. Ew hema deqîq hema lig me bî. Ka em ku bikîn û ka dê çi kîn û çawa dê serhildanê kîn. Hezman me dizanî jî tu wextî jî de Cehfer destê wî dirêj bî, destê wî li gel hizbê jî hebî û însanekî yanî berêzekî bi temam bî. Hema min hes dikir Cehfer heta ekşî li dewr û dorî min bid. Derket êkî digotê Refîq Men'im ew jî xaniyê wî du xaniya siya şê min wêvetir bî ew jî derket. Derket ewî xwe negirt. Xwe negirt aşaret dan ewa dî gotê were da biçin menazimê. Ebû Mihemed û û ew Men'im bero menazimê çûn min dît kolaneke di bin xaniyê Ebû Ebû Mihemedî da vêgav kêşe û kolana hey sîkê vetêt. Cehferê em nav bêjinê Cehferê Bazgayê heta nebêjinê ema Cehferê Hecî Şukrî bî. Cehferê Hecî Şukrî ji wê ve hat mam û tivaka wê destê min got xêr e got merkezê şirtê berda û Tariq ya gotî kam ku bikî nava me zelam jê natin. Em çûn ewî dî menazimê. Hema menazime revî bîn hemî. Hema çekê git Kurd ma bîn lê. Em çûn wêrê ewan jî sîlehê xwe dabî Xelîlî wana. Xelîlî bî mamê min şevê wê rehme lê. Sêzdeh heyva sê şehyana min bî li nahiya Batîfa. Wê vayê şehyana min bî. Mirovên me, kesokarên me, xwişkên me, îcaxa me, pismamên me hemî hazir bîn. Çikçikek hebî li nahiyê de mirovên me me got ka ev çi ye? Bîstê hildan. Min xîzana xwe, mala xwe hêla em berê milazimê ve çûyîn. Milazime stand em berê bi lîwayê ve çûyîn. Mirovên me, mesela xwişkên me, birayên me got tu şehîd bê neçe min got Xwedê madem e sehil dane ez dê çim. Hala kulê hindî em hatî xelkekî xelkî em kê girîn kê vedîn hemî hatin. Hatin û întîfazê dest pê kir bît berî mexreb ra min Ezîz û û Quwet ewadî kirin min got berû lîwayê bidî biçin. Min xwe re lîwa li Batîfê ma eskerekî gela mezin bî. Belê her çende esker kêm tê de hêla bî. Teqe çêbî, teqe li navbeyna me û navbeyna wan a çêbî û yê direvîn revîn û hindek birîndarê te wana ketin cindî birîndar û ew kuştiyê te wana. Ez birîndar bîm yanî destê min û cismê min û çavên weke min ya cismê min yanî hemî birîndar e. Hemî, hemî dest cismê min hemî birîndar e, çavek ji min nîne. Sekvan me gihand cam'ek li wêrê hebî, cam'ek biçîk bî ya eskerî bî. Me gihand cam'ê, heta me gihand wêrê haletê wî gelek û gelek dagam yanî axiftin nebî. Ez xwe jî gele birîndar yanî sîngê min teqrîben nêzîkî şeş heft qeykalê de bî yanî xwînê tavê cismê min qir bes yanî yekcar sîngê min. Em mayne li wêrê, em mayne li wêrê alemekî kesekê nizanî ev e çi ye. Yanî alemê got ev e mesen cêş bi serbatî vê de hat. Yanî bî qiyamet. Ew merceb hemî peqîn. Biçikê di mala Salihê Tahay, Salihê Tahê ev ê Batîfî. Kar bîn ser sîman re di nav elgama re hatin, hatin wêrê. Muhîm em kirîn pişta xwe heta em gihandîn, em jor de gihandîn mala xwe. Min hajê heye ku Ednan, Ednan Ebabekir yê Sorî. Ew ê li hinda serê min yanî li gel min diaxift. Li bîra min e yanî min gotê xal Ednan bextê te û Xwedê da ez nizam Seyvan ka çi lat gote Seyvanî bid. Yanî min nizanî Seyvanê şehîd bî. Em çûn lîwayê vêca lîwayê havên me. Li bêkesî havên me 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 li meqerê bîn meqerê hîzbê. Havên me li wêrê. Vêca vê ma piştî hîn kema batîf hemî rabî. Jinek ve biçî ve hicûm kir bi lîwayê. Ewa min dîtî saet çar û nîvê em çûn baregayê Lîwa Batîfê de. Çar û nîvê em ê daxilî baregayê bîn. Belê berî bê xarê li wêrê me şehîdê dayn, şehîdê me Sekvan Mihemed Emîn Dêmkiye şehîd bî, birayê wî Şewket giranî birîndar bî, Mehmîdê Sîsoyê Şîlanî birîndar bî. Birîndarek dî jî me li wêrê de Serbestê Emerî, Serbest Emer, ew jî bi giranî hat birîndarkirin. Heta vê gavê jî miewqa dest û pê û. Got li Batîfê serhildanê dest pê kir û miqawemeya çêbî. Kesê nizaniye ka mesele çi ye. Xilasbî ba cîhaz û telefone nebîn ku bêjin me ya safî kirî. Bî hesaba miqabilê û Batîfê. Her yekê hizira xwe kir ka ka sibehî mesela Batîfê dê bi çi. Wextê agir ber bîyê, mexzen mezin bî. Şinîka dengê peqînê. Geheşt alemê yani ev cîranên me yani mangêşkê û beroşkê û ev siyatêka lengê mezin jê hatin. Şinîka wan zanî ev serhildanek li minteqa Behdîna çêbî. Bi gava roja dî veca em çûyînê roja dî roja çardî bî û Fêsal hat hat û Xelîl bî û em hema gelek bîn. Wan jî xwe teslîmî me kir lîwa bêgova. Xwedê Zaxo jî çû piştî me. Cumadê me li her çend rexa dûr lîwayê zivirîn û bes wextê bera xwe daye quwet zêde ji bo tîvê çû bêje belkî 500 însan pitir çû wextê dîtî ew 500 însane ne bera xwe daye êk û du û sê ne. Em çûn tê de me ew zibatê tona kirine di corekê ve û ew eskerê wana hemî me kom kir. Çavê me li sîlehî nebî. Me hemî kom kir û çekê wana hemî jê wergirt û vêca po em şê bêjin biçkê Se'dî bîn gelek bîn. Belê her êkî mesela evêt nizûriya bi îslamî ve girêdayî bîn. Evêt rîsiya û mecmûekî dî Birehîmî ve girêdayî bîn. Mecmûek Şewketî ve girêdayî bîn. Mecmûek yêt ev heres û meres dûr min ve girêdayî bîn. Ez bîm Mîrza Salih Şîranî û Esad Ebdurehman bî. Teqrîben nêzîkî 700 800 cindîya bî. Me elemey deyna û me gote yala tehiyê bo bin vî elemî bikin şinîka min re herin. Elemê Kurdistanê bî. Kesê dest serhildanê nekiribî ew serhildan hatî kirinê Minteqa Batîfaya kirî û kesî dî nekîre berê wan. Serhildaneka cemawerî bî. Kê kir bit û kî pê rabibit û kê rêxistin kir bin serhildaneka giştî bî miletî hemê ya kirî ne milkê kes ye milkê deverê ye û bizava cemawerî bî dilsoziya cemawerî bî. Dewr û berên menteqê zanî serhildan li devera Batîfa çêbî. Nuqta destpêkê ya serhildanê muhafiza Duhokê Batîf bûye. Rawestan ne karê me ye, pêşveçûn armanca me ye. Rawestan ne karê me ye, hey pêşveçûn armanca me ye. Kurdistan li hêviya me ye, hey çavên wê li rêça me ye. Kurdistan li hêviya me ye, hey çavên wê li rêça me ye. Divê serhildan, berxwedan, serhildan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Dengê karker ji karistanê, yê xwendevan ji dibistanê. Dengê karker ji karistanê, yê xwendevan ji dibistanê. Dengê pêşmerge ji qadê tê, dengê şehîd ji goristanê. Dengê pêşmerge ji qadê tê, dengê şehîd ji goristanê.